خلک راهێنانێ سەر پرەنسیپên بکارانîna ewleyî ji teknolojiya re bo rojnamevanan ji aliyê rêxistina paw birêve çû. Xuleya du rojan dom kir û nêzîkî 30 şagirdî lê beşdar bûn û ew beşdar tev mebesta wan nego bibin ragihêner. نیوەیان حەزەکەن ببنە ئەعلامی ببنە ڕاگەیاندن نیوەیان ینی هاتوونە بزانن ڕاگەیاندن چییە ئێمە حەزەکەین مشکلەمان نییە ینی پرۆبلێم نییە ئەو مشکلێ ئەو ئیشە با بێن با فێر بن با بزانن ئەعلام چییە ڕاگەیاندن چییە بەرەوەی بزانن چۆن لە فیوچەر لە مستقبل چۆن ئیشکەن لە ڕاگەیاندن ji ber got xwendina ragihandinê rojava mercên wê yên taybet hebûn ji aliyê ewleyî ve û ji aliyê darayî ve. Hejmara Kurdên berê xwedane ragihandinê nemîna guhdana ciwanên Rojava bi beşên din yên xwendinê bû. Belkî ew kesên ku beriyan hat wekû zarfek wara derbas be nikarîbû dizan ku de bixwêne yan zarfek ser dihatiye de ji bîstanên qira heye û wekû zanin mesela Rojavayê Kurdistanê beriyan ha şert û mercên taybet hebûn bû ku ew kesê ku zankuên Şamê de bixwêne warê ragihandinê de. Îro ew derfetê ji xwe re dibînin ku karibin bêhtir di vî warî de kar bikin. Beşdarên xuleyê ji penaberên Rojavayê Kurdistanê bûn. Lê rojnamevaneke ji başûrê Kurdistanê li gel xelkên Rojava beşdar bû. Belê wekû min agadarî pê hey ku xulek dê tevekirin bo ragihandkarê Rojavayê Kurdistanê min jî fer zanî ku ez beşdar bim vê xulê da û bêserbilindim beşdar bûm bi rastî xuleka zûr baş bû. Kesên li vê xuleyê beşdar bûn berê jî piraniya wan li kampa Domîzê xuleyên rahênanê di warê ragihandinê de standibûn. Kesên li vir beşdarin tev xwesteka wan nego bibin ragihêner lê ew dibînin got ragihandin bûye mîna zimanekî cîhanî û divê zanyariya ser wergerin. Pêşawa Behlewî, Rûda û Duhok.